Ev sala jî teqrîben ji heyva yek heta heyva neh pitir ji hezar hatine tomarkirin. Li parêzgeha Duhokê ji destpêka ev sala ta niha zêdetir ji 1000 haletên tûşbûyên şêrpencê hatine tomarkirin. Bo zêdetir zanyariya em dê Doktor Çekdarî Rêveberê Nexweşxana Umêd ya Şêrpencê wergirîn ku me bi te diyar kirin. Ev demê te baş doktor. Her sax bî. Doktor eger te me daba diyar kirin di ev sala de çend tûşbûyên şêrpencê hene her wiha bihrabtir ya wan a xelkê parêzgeha Duhokê ne? Bele. Bi xêr min ser çava. Heke em behsê amar tûşbûnên şêrpencê bikin li parêzgeha Duhokê. Heke em behsê 2024 bikin ke amar resmî hatine belavkirin teqrîben nêzîkî 1300 nexweşa hatine destnîşankirin ku penceşêra lê hey li Duhokê. Ev sala jî teqrîben ji heyva yek heta heyva neh pitir ji hezar hatine tomarkirin. Ev nexweşe yê hemî parêzgeha Duhokê ne yanî ku heke em hesêb bikin ji Zaxo heta axir nuqte li Akirê û li Amêdiyê ser rayî çendê nexweşêt dîmeyê tên yê parêzgeha Mîsil in ke nêzîkî 25 sedê nexweşêt me nexweşêt parêzgeha Mîsil in. Teb'an daxilê Mîsil kesenterî û gel dewrûbera Şingarê, Tilehfere, Sihêlaya û mintiqa hemiya tên û nizbek me heye nêzîkê 10 sedê ev awarêt Kurdistana Rojava ne. Çi li vara kempa ew ê cîn çi ew ê derbas bin ji hidûdî têne def me çareseriya xwe werdigirin. Ji ev amere yê hemî parêzgeha Duhokî ne li gel awara û parêzgeha Mîsilê ne. Belê. Doktor eger te me dabe diyarkirin li nexweşxana Umîd ya Şêrpencê rojane çareseriya çend nexweşa tête kirin? Belê. Nexweşxana me nexweşxana Umîd teqrîben nêzîkê 150 texta me yê hey. Li vê nexweşxanê hemî nexweşê te, penceşêra girêk û penceşêra xînê hemî têne def me çareseriya xwe dikin. Pitir rojê pitir 100 heta 150 nisaxa tên seredana nexweşxanê dikin. Çi çareseriyê werdigirin yan jî piştgirî nabikin yan jî nojdarê xwe bînin. Teqrîben nisaxê me nûkeş 15,000 nexweşa pitirê diborîn û rojane jî pitir 100 heta 150 nisaxa têne def me bo çareserî û piştgirî ne. Doktor pisyareka dî hebû. Pitiriya wan ev ê tûşbûyên şêrpencê tûşbûnê çi cûre nexweşî ne? Bele. Ev nexweşî hatine tomar kirine nexweşxana me Omêd û li Kurdistan û Iraqê û zorbeyê cîhanê bara pitira we nexweşxana nexweşiya penceşêra memkî ye li def afretê ke teqrîben rêja 20 sedê ji wan nexweşî hatine tomar kirin li parêzgeha Duhokê Nexweş nexweşê penceşêra memkî ye. Piştî hingê têtin penceşêra sîhê ye, rî em dibêjinê. Ew penceşêra rîvîka ya meîde ye û penceşêrê dixwînê ne û yê di prostatê ne û yê di mal biçîkî ne vîca heta tête xwarê. Bes ku jimareyek penceşêr penceşêra memkî ye def afretê ke rêjayê nêzîkê 20 sedê ye. Gelek memnûn Doktor Wete her sax bî. Belê wekî rêveberê nexweşxana Umêd jî ku daya diyarkirin ku rojane li vêrê nêzîkî 100 ta 150 nexweşan li vêrê çareseriyê werdigirin.